Bismillahirrahmanirrahim. Dêhna xwe bidinê de evanê ku li ser van vîdeoyê min şîrove û yoruma dinivîsênin. Xeber me berê fehş û çepel û bêedeb û bêheya dibêjin. Zehfê wana yanî goya ê got bê em Kurd in dawa Kurdîtiyê dikin. Yanî Kurd in wî dît Kurdîtiyê de jî rê nadine ti kesî. Xwe ji hemû kesî bêhtir Kurd dihesibêne. Axleb ew in yanî nabêjim hemû kesê got dawa Kurdîtiyê dike awihan in. Lê belê vayê ku nivîsandine hemû ew in. Hemû vanê ku xwe Kurd dihesibênin. Divê qey barê Kurdîtî heme ser pişta me ye. Û zafê wana nizanin bi Kurdî jî xeber bidin. Divê em Kurd in lê bi Kurdî jî nizanin xeber bidin. Di malbatê de, di nav hev de bi Tirkî diştexilin. Bi zarokê xwe re bi Tirkî diştexilin. Gelo çima? Çima hûn halo ne yanî? Çiqayê ku dawa Kurdîtiyê bike, ey gereka halo weke we bêedeb û bêheya bê. Ez ji we hemû wa Kurdtir im. Kurdîtiya min bi Îslamê ye. Ev Qur'ana pîroz ku min bawerî pê aniye, Sûretê Rûm ayeta 22 dibê newekhebûna zimanê we û rengê we ku rengê we û zimanê we ji cuda cuda ne evana jî ji ayetên Allah Teala ne. Ez bi wî çavî li ziman dimêzênim. Kurdîtiya min bi Qur'ana pîroz e, bi Îslamê ye. Ê we kurdîtiya we bi qanûnên beşerî ye, bi layiqliqê û bi demokrasiyê ye. Lomanê edeb û terbiye û heya bi we re nîne. Ha wine wilo fehş û çepal in. Bê çi di nava însanî de bê ew ser zimanê wî derdikeve derve. Ha nava we jî wilo fehş û çepal û bêedeb û bêheya ye. Lomanê ji qelema we jî ji nivîsa we jî fehşatî diherike. Tewbe bikin ji xwe re. Vegerin li Îslamê. Dev ji van partiyê siyasiyê layiqliqê û demokrasiyê berdin. Hinek we bi navê Kurdîtiyê dixapênin, we mijûl dikin. Hinek bi navê Tirkîtiyê Tirka dixapênin. Hinek bi navê Erebîtîtiyê Ereba dixapênin. Ev partiyê siyasî hemû jî ji riya Allah Teala derketîne. Berê xwe ji vê Quranê zîvirandine. Berê xwe dane qanûnên beşerî. Însan ne weke xwe kirine îlahê xwe kirine Rabbê xwe. Nefsa xwe ji xwe re kirine îlah û Rabb. Rabbê alemê Allah Celle Celaluhu Rabbê me ye. Divê ku em îbadet ji wî tenê re bikin. Ji ti kesî dî re em îbadet nekin.